Tîma Zagrosê ya futbolê ku nêzîkî 12 salan e weke tîm dilîze, di vê merasîmê de weke Akademiya Fêrkariya Futbolê hate nasandin. Bi beşdariya kesayetî û berpirsên Kurd yên bajarê Urmiyê û her wiha hejmareke yarîzan û fêrxwazan, yekemîn Akademiya Futbolê ya Kurdî li vir xwe nîşan da. Weke ku rêveber û rahênerên futbolê dibêjin, behremendên zêde li navçeyê hene ku akademiyên wekî vê dikarin pêşerojê ji wan re çêbikin. Akademiyeke nûke heka em çêdikin 30 sal pêş nûke heba şayet nûke 20 nefer 30 nefer lîgê berterê me bozikon hebana. Menteqê mehrûm mexsusen İslamabad û Kuştargah û Elwac û ew menteqê mehrûmê me Kurda istedadê gelek gelek ciwan hene. Te zanî? Nimûne Ağayê Umerî elan Perspolisê de baziyê diketin. Ji ber nebûna jêrxana werzîşî li navçeyên Kurdî yên Urmiyê, Her pêngaveke nû jî tê avêtin, lê dîsan jî nikare hêz û fêrxwaziya gencên Kurd û rahênerên wan têr bike. Ji ber ku weke ew dibêjin, piştî her hewlekê kêmasiya din xwe nîşan dide û divê bê tijekirin. Cihê amûzişê wan ne bi sureta emniyetsazî bazres hatine guhê xwe dayînê. Çun emniyeta wê cihê ku piçûk tê de amûzişê dibînitin tebiya Karşinas teşxîsê bide dibêje axa ew piçke çi têre amûzişê bigirtin. Welê wê lehazê de jî me nedîtiye. Yanî defterê di başgeha de kêmreng e. Ji piştgiriya menewî çi kêm nîne. Xelk di temenên cuda de û mamosteyên ayînî jî bi bîr û bawer in ku genc paşeroja miletê xwe ne. Ayenda me ne, ew cewane ne dê tarîxê çêkin, ew werzişkarane ne, ew eqlê mutefekire wane ne, em divê hemî himayetê lê bikin. Dimîne piştgiriya berpirsan ku endamekî Encûmena Bajarê Urmiyê dibêje, planên wan hene budçeyekê terxan bikin ji bo pêşxistina kerta werzişê li navçeyên bêparkirî. 5% li deramed ve dahatê şehirdariyê diçît bû sazmanê ferhengî werzişiyê. Ka li vir 5% e, 2% bû başgah werzişiya şehirdariyê bû. Ew 2% jî heta nûka vê gohê ew başgah qirare biçite bin nezera sazmanê ferhengî werzişî ema hêşta sedî sed nebûye. Li ser vê esasê ema li bûdca 401 a şehirdariyê de Me serveyên ka bûdcerîzî bêhte kirin bo verzişên mehellî ve mehellemêhverkirina verzişêt mehellê me bernameyê te. Tex û qatên cuda yên civakê dixwazin xwe di her çalakiyê de bibînin û hesta xwe ya niştimanî tê de nîşan bidin. Weke vî hunermendê Urmiyê ku careke din jî bi strana xwe ya naskirî Kurdistanîbûna Urmiyê anî ziman.